Şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê dibêje, bi tenê Rûsya û Îran dikarin bandorê li rejima Sûriyê bikin ji bo dîtina çareseriyekî ji krîza Sûriyê re. Di çarçoveya beşdariya xwe li danûstandinên deryaya navîn li Romayê û di gotarekî de Geir Pedersen şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê gote ku ya rast bi tenê Rûsya û Îran desthilatê wan li ser rejima Sûriyê heye, lê divê lêgel Yeketiya Ewropayê û Amerîkayê kar bikin. Eger bixwazin guhertinekî dwarê geşepêdana civakî û aborî de li Sûriyê bibînin, çareseriyekî ji krîza Sûriyê re peyda bikin. Derbarê Komîta Distûriya Sûriyê ya nû jî Pedersen ragihand ku ew ê di dawiya vê mehê de beriya dawiya salê berê xwe bide Şamê da ku hemahengiyê bi rejimê re derbarê destnîşankirina dema li darxistina gereke nû ji civînên komîtê re encam bide. Her wiha tekez kir ku ew ê di civîna Esîtana Yabê de derbarê Sûriyê ku biryara rojên 10 û 11 vê mehê de were li darxistin beşdariyê bike. Her di vî derbarî de li danûstandinên deryaya navîn li Romayê Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsya û Geir Pedersen karê Komîta Distûrî û pêşbîniyên pêwîst ji bo berdewambûna wê gengeşe kirin. û li gor daxuyaniya Wezareta Derveya Rûsyê hevdû aliyan nerînên xwe di heman derbarê de li gorî encamên her du gerên civînên Komîta Distûrî ku li Cinêfê hatine li darxistin bi hev guhertin. Her wiha di daxuyaniyê de amaja hatiye kirin ku her du alî dê beşdariyê dê piştevanî û berdewamkirina danûstandinên berdewam bi berhem di navbera Sûriyeyan de û dûr ji destwerdanê ji derve û sepandina qeydan li ser dema karê komîtê bikin. Da ku destpêşxerîna Yekbûyî hemî aliyên komîtê derbarê çaksazkirina distûrê erê bikin û da ku bi awayekî berfireh ji aliyê gelê Sûriyê ve jî were erê kirin. Her wiha Lavrov û Pedersen amadekariyên civîna Esîtana Yabê derbarê Sûriyê ku biryara rojên 10 û 11 vê mehê de li Nursultana paytexta Kazaxistanê were li darxistin gotobêj kirin. Komîta Distûra Sûriyê ya nû di sihê mijdara borî de karê xwe li jêr serpereştya netewên yekgirtî li Cinêfê dest pê kiribû. Lê ji ber astengî û pirsgirêk û mercên rejimê, gera duwem jî hat rawestandin û tevî hewlên Pedersen bi çareserkirina nakokiyan civîn rawestan.